Ev keç diyariyên roja evîndaran bi şêweyekî nû amade dike. Ew ne baqin gulan hazir dike, lêbelê baqa xwe ji şînkatiyan çê dike. Ku di heman demê de evîndar şîveke xwe jî jê çêkin. Kathy Cook xwediya baxçeyeke li bakurê Hong Kong. Şînkatiyan diçîne. Ew ji dêla amedekirina baqên gulan di helkeftan de ew baqan ji şînkatiyên di baxçeya xwe de amade dike. Di roja evîndaran de kur baqên gulan didin hevala xwe. Lê li cem min tiştekî cuda ye. Kiryarên min bi xwe şînkatiyan hildibijêrin da bikaribin xwarineke xwe jê çêkin. û wê baqê weke diyarî didin hevala xwe. Kes jî ji rengên pembeyî û mor hez dikin. Bêhtir ew wan şînkantiyan hildibijêrin. Li sala 2020 Katî dest bi vî karî kiriye ji bo çêkirina diyargiyekî bê paşma wê dest bi vî karî kir. Niha navê wê belav bûye û di gelek helkeftan de xelik ji cem wê baqên xwe yê şînkatiyê dikirin. Baqa şînkatiyê gelekî ciwan e. Û ji bo xwarinê jî. Min yek ji bo hevalekî xwe ezîz kirî. Dema min dayê de matmayî ma de hizrawî de ez ê lîstikekê bidimê de. Lê min baqa şînkatiyê dayê. û pişt re got min xwarin ji wê şînkatiyê çêkir gelekî xweş bû. Katî dibêje ew birêya parçeyên vîdyoyê fêrî vî karî bûye. Hêvî jî dike ku baxçeya xwe berfirehtir bike, ku curên bêhtir ji şînkatiyan li xwe bigire û bikarbe jî di heman demê de berhemên werzî yên organîk jî bifroşe. Ez bi rêya parçeyên vîdyoyî fêrî vî karî bûme. Lê bi rastî rênînin ku ez bikaribim baqa xwe ya şînkatiyê taze biparêzim. Ev astengiya min ya mezin e. Ez niha kar li ser çandina berhemên organîk jî dikim. Ji ber ku bijardên şînkatiyan destnîşan kirîne. Li gor rêveberiya parastina jîngehê li Hong Kong berhemê rojaneyê paşmayan li wî bajarî digihe 10,809 ton. Paşmayên xwarinê jî yê herî bêhtirin. Katî jî dixwaze birêya vî karê xwe yê piçûk bandorekî li vî berhemê bike û kêm bike.